Dem baş temaşevanên hêja hevpeyvîna ARKê ya vê heftiyê mijara wê civînên ku îro li Qahîra bi dawî hatine. Ji bo vê mijarê jî me mêvandariya birêz Mihemed Reşîd endamê Îtîlafê Hevpeymaniya Opozisyona Sûriyê. Mamoste tu bi xêr hatî. Ser çavê min spas dikim. Baş e mamoste îro civînên Qahîra wek ku Em dizanin bi dawî hatin. Her wiha civînên Mosko jî wê nêzîk wê li dar kevin. Xwendina we ji civînên Qahîre re çi ye? Bi rastî ev wek îtîlaf ev nêzîk sê meha biryar dabûn ji bo diyalogek çê bibe di nav beşên opozisyonê ê Sûrî, çi ê li hundirê Sûrî bin yan ê li derve bin. Yanî wek îtîlaf, Heyet Tensîq, Teyar Bîna ed Dewle û aliyên siyasî ê din. Îctîmaa El Qahira çêdibûn, yanî armanca wê yî sereke ew bû yan bigihên yek dîtin, yek nerîn ser çareseriyek siyasî ji pirsgirêka Sûrî re niha. Yanî hedefa wê ev bû. Civatê Mosko jî hedefa wana ev e. Bigihên nerînek siyasî gi muarada hemû li ser yek gotinê bi ji bo çareseriyek siyasî ji pirsgirêka Sûriyê bibînin. Yanî ev demek dirêj wek dibêje ev xwestek hebû ji ber wextê muarada ne li hev bi, nerînek wana tune bi. Bi wî rengî jî yanî dewletên mezin Yan Umma Muttehîde wana xweşik Meclis el Emin nikare piştgiriya muarada Sûrî bike ji ber nerînek wê yê xuyayin yî tune ye. Ev yek ji kêmayê herî mezin bû ji destpêka şoreşê li Sûrî. Niha civatê gi çê dibin ji bo bigihên vê nerîna hanê bi tefasîlê wê yanî bi her tiştî meseleyê eskerî bin, siyasî bin, emnî bin, îdarî bin ji bo vê armancê ev civat çê dibin. Baş e, li gor zanyariyan civîn niha bi dawî bûye, bi dawî bûye. Dawî zanyarî li ser civînê çi li cem te heye? Bi rastî dawî derketin bi daxuyaniyekî ji deh xalan ew li ser yanî meselen tiştêk bê bala min ew Sûriyek nû demokrat çê bi kesên esk hêzên çekdarî di bin siya dewletê de bin, hêzên ginha bi Cêşulhurre ne ew jî tevlî wa hêza bibin. Taban piştî nûavakirina desteyên emnî û siyasî û emnî û eskerî, dûr derxistina ew kesên ecnebî yanî ew quwatê ku di Sûriyê de ne ê dervî Sûrî wek Ketaibê mîlîşiyatê ê şîî ê li wir şer dikin ya wek Daiş û Nusra û ev kesên ku hene ê dervî ne kesê Sûrî bin derxistina wan ji Sûrî wek dibêje diyalogek çêbibe di pêşerojê de di nav rejîmê û nav Muaredê de ji bo bigihên helekî xalên sereke tê de dikare bêje ev bûn yanî. Baş e îtîlaf wekû nav wekû kutle çima hazir nebû? Bi rastî wek nav wek îtîlaf ne îtîlaf bi tenê hazir nebû. Yanî kesên ku hazir bûn hemû bi navê xwe yî şexsî hazir bûne. Ji ber îtîlaf hazir nebû wek îtîlaf ji ber yanî dawe jê re nehatibû bi navê îtîlafê. Dawe hatibû bi navê eşxasa bi navê kesna. Ji ber wê bi navê Îtîlafê hazir nebû. A duduwan yanî ev diyalog, ev hîwara ku çêbûye, hîwarekî yanî Sûrî Sûrî bû. Yanî destpêka Îtîlafê dest bi vî karî kir û Heyet Tensîq jî hazir bû li Qahîra û Teyar Bîna Dewle bû jî û ev grûpên ku hebûn hemû jî ji bo ku diyalogek, hîwarek Sûrî Sûrî çêbibe. Yekem tişt wek min ji te re got ew e ku dawe ji Îtîlafê nehat. A duduwa Hîwarek Sûrî Sûrî bû. Derbasbûna cîhetekî Misrî ew cîhetek jî ne resmî ye. Yanî dawek ne resmî bû lê di bin siya dewleta Misir diçêbû. Derbasbûna wê ji ser xetê hişt ge ev hîwar tesîratin derve lê çêbibe. A sisiya meselen di îtîlafê du kes dane pêş ji bo hazirbûna li Qahîra, Doktor Selah Derwîş û Doktor Hîşam Merwa cîgirê serokê nû yê îtîlafê ê Xalid Xoce. Vîza, teşîre dan, yanî a derbasbûna Misrê dane Doktor Selah nedan Hîşam Merwa ji bo ku derbas be tevlî ew naibê serok jî û endamê desteya siyasî jî ew jî bû sebebek yanî neçûnê re kesin ji îtîlafê hazir bûn bi rastî bes bi navê xwe yî şexsî yanî. Ew kesana îtîlafê wan şandin yan jî ji ber xwe ve çûn? Na îtîlafê kesek neçû dawe ji war hatibû neşand ke îtîlafê. Baş e. Em dixwazin bêtir nas bikin îtîlafê di nava xwe de li ser van civînan çi digot? Bi rastî ne berê min ji te got yanî hem tîlaf yan gihane qonaxekî wek tu bêje gelek. zehmet û teng yanî wek dibê gihane ufuqekî girtî yanî tarî. Ji ber wê ne ew bi tenê yanî çi hêzên çekdarî be, çi hêzên siyasî be, çi heta rejîm bi xwe ketî tengayê di Moskow bi xwe niha rewşayê ne baş. Îran bi xwe dixwaze çareserîkê biger. Di hundirê îtîlafê de ev tişt ev demek baş dûr yanî dest bi vî karî kirine û armancekî diyar û heşkere ye ku bigihêne ew yekbûna nerîna opozisyona Sûrî ser pirsgirêka Sûrî û çareseriyayê bi rengek siyasî û rawestandina yanî sekinandina karê eskerî di hundirê Sûrî de. Hinek partiyên Kurdî bi tekane tevlî van civînan bûn, li ser çi bingehê hatin vexwendin? Bi rastî min dawe dîtin êk ji war çûbûn yanî kesêk ji war hatibû wek şexs di hundirê laşekî de yanî kesên gi hatibûn vexwendin bi navê Partiya Yekîtiya Demokrat PYD bi navê wan wisa hatibû nivîsandin û kesên jî Ew bi navê wan wek Heyet Tensîq yan jî Na na bi navê partiya hatibû wek Heyet Tensîq nebû bi navê mesela ê hinek hebûn bi navê Encûmena Kurdî wek endam. Ne wek encûmen, yanî êk navî hatibû, dawe jê re hatibû, ew dawe bi navê kesekî hatibû lê di wê ew kesê ha endamek ji encûmena kurdî ye. Baş e ew kesana kî bûn ew kesê ew kesayetiyên kurdî yên hatin vexwendin di nava encûmenê de? Ê di nava encûmenê de ê bên bala min Nesredîn Îbrahîm bû mamoste Nesredîn Îbrahîm û ez bawer dikim. Li gor zanim ji mamoste Tahir Sifûk re jî hatibû û ji Saz Hemîd re jî hatibû. Ji nava van kî hazir bû di nava civînê de? Ez bawer dikim kes hazir nebû yanî. Nasruddîn Îbrahîm di nava civînê de hazir nebû? Ez nizanim. Ew tiştêk ez zanim hatibû ki biçe hazir bibe bes bi rastî li gor ez zanim ez nizanim hazir bû yan na ez nizanim. Baş e. Civînên ku niha li Qahîra bi dawî hatin bi taybet piştî netevlîbûna Îtîlafê wekû beşekî mezin ji opozîsyonê tu çi encaman ser girê dide? Yanî wê encamê wê çi bin? Encamê vê civînê û ku bi deh xalan derketine tu dibêjî wê di paşerojê de tiştekî sûdakê bide yan jî na? Walla ez zehmet dibînim ji ber gelek tiştan. Yanî du tişt du sê tiştê sereke hen wek dibêjî yanî ê bala yekem tişt amadekirin jê re yanî ne xweşik çê nebû. Yanî li gor plana wê çi bû civat çê bibin di nav heyet tensîq de û di nav îtîlafê de lejnek biçûçik ew lejne bikê biryarekî li paş û bi îtîfaq çê bibe ser Cihetên gi dawe bikin bên hazir bibin. Ew yekem tişt û a diduwa yanî nûnerên van hêzên eskerî ê li Sûrî niha şer dikin di bin siya Cêşulhur de bi yan ev ketaibên îslamî mu'tedil yanî nav dike vana di yanî ewana jî ew jî nehatin dawekirin. A sisiya wek min ji te re got yanî xwestek ew bû gi hîwarek Sûrî Sûrî bi yanî cihetek din nekeve nav de ji bo ti tesîrat û ti nav ti kiras yanî neyên li ser wê nadayîn. Ji ber wê wê encam jê derkevin bi rastî lê wê pir zeîf bin yanî ji ber tiştêk ez dizanim roja yekê ji civînê hetanî da nîv roj 15 kes bi tenê gihabûn erda Misirê hazir bibin yanî gelek jê vîza nehatiba yanî li gor xwestek 200 kes hazir bibin ê hazir bûn nêzîkî sîh kesî bû yanî gelekî qels çêbû zeîf çêbû ev civîn. Baş e çima Misir hat hilbijartin û Misir Ev ev civîn li xwe girt. Ixwan Mislimîn nehatine vexwendin, sedem çi ye? Gelo nakokiyê di navbera Tirkiye û Mesirê de ne? Sedema nevexwendina Ixwan Mislimîn çi ye? Bi rastî yanî wek me dizanin Misir yek ji dewletê erebî mezin e yanî ê gelek mezin e û ne di bo mesela pirsgirêka Sûriyê jî herdem hazir î. Yanî Misir be yan Siûdiyê be ev her du dewlet Herdem hazir in di çi mişkîlek di nav welatê ereba de hebe ew daimen hazir in û ew perçek in ji biryarê û ji her tiştî. Meselê Ixwan Mislimîn û Misir zêdî tiştekî heye, zêdî mişkîlekî heye. Yanî ew yek jê li Misir bi xwe biryar derket ku Ixwan Mislimîn wek rêxistinek terorîstî ne yanî munezemek irhabî ne. Û bi ser wê dijî dewletên Xelîc yanî dewletê Xelîc wa jî biryarek derxist dijî rêxistina Ixwan Mislimîn, Cemaeta Ixwan Mislimîn. Ji ber wê yanî gelekî zehmet bû. Heger Misir bixwesta jî kesin hazir bibin, heger ne girêdayî bin bi Ixwana wek kes bijî, bes nêzîkî wa bin. Belkî bûba sebebê aciziyê ji dewletên ku niha meselen piştgiriya Misrê dikin di ser aliyê aborî wek Siûdiyê bi, Îmarat bi, dewletên Xelîc ê piştgiriyayê dikin. Ji ber wê zehmet bû ku Misir qebûl bike Ixwan Mislimîn hazir bibin. Tevlî ku Ixwan Mislimîn beşek sereke ne di nav îtîlafê de û di nav muarada Sûrî de. Tu nabîne ev yek ji encama nakokiyên di navbera Tirkiye û Misirê de ne. Ev civîn li Qahîre hat lidarxistin. Tu dizane yanî wekî dewlet wextê bixwazin ev vedigere li siyaseta dewletan yanî yanî ne wek kesekî ev ne girêdayî ye bi tiştê gi Sûrî dixwazin bi rastî. Yanî ev wextê gi nav Misrê û Tirka ne xweş be her yek wê bixwaze qewetê bi aliyê xwe dibibe yanî. Yanî bi rastî yek ji armancê Misir wê ew be gi çareseriya pirsgirêka Sûrî di riya wê re be ne di riya Tirka re be. Lîstikvan yan laibê reîsî ê di melefê Sûrî de Misir be ne Tirkiye be ne dewletek din be. Gelek dewletê dijî wê dixwazin ne bes Tirkiye û Misir. Ji berê vê yek ji sebebê civînê li hundirê Misirê yek jê wê ev be. Tevlî ginha meselen di nav wan de piçek îşareta din hevdû yanî Misir û Tirkiye ê piçek nêzîkbûnê yanî wezîrê xariciya Misirê ê Tirkiye meselen dibê heger piçek nêzîkbûn çêbibe filan tişt bibe em ê nêzîkî hev bibin. Yanî îşaretên tên dan. Baş e, Encûmena Niştîmanî ya Sûriyê, Meclisa Wetanî hat avakirin. Piştre jî Îtîlaf hat avakirin. Îtîlaf wek ku tê gotin bêtir nêzîkî Tirkiyê ye. Îro jî Misir jî dixwaze wek ku xala yekemîn hatiye desteyeke hevbeş ji aliyên opozisyonê çêke. Ev jî nabe perçebûnek di nava opozisyona Sûriyê de. Bi xwe yek ji xalên ginha ew dax yanî îro derketin beyana dawî a derket ji civatê ew e eno yek neyekbûna muaredeyê wextê neyek bin yanî ew sebebeke ji zeîfbûna war e yanî eno qels in nikarin beramberî nîzam ra bin nikarin tiştekî ji civaka navdewletî bixwazin ji ber vê yekê dibe bê yekîtî di nav muaredeyê de hebe. Bi rastî ji destpêka îtîlaf çêbû yanî ev kesên ginha hazir bûn li Misirê gelek ji wan navê wan di nav de bû û nehatin hazir nebûn yanî û tevlî îtîlafê nebûn yanî gelek ji wan evê ginha hazir bûn û serkêşiya muaredê dikin yanî wextê ge îtîlaf be yanî wek çawa encûmena Sûrî be kî bi nikaribe bi wacibê xwe re be bi erkên xwe re be bi rastî wê dawiya wêna bê yan wê ew bibe perçek ji laşek din li gor Yanî ez nav dem meselen ez dizanim vê demê îtîlaf piştî întîxaba Xalid Xoce û piştî ev cara dawî ji întîxabatê dixwaze gavna bavêje seran yanî meselen diplomasî be siyasî be ya aliyê muarada Sûrî be yanî ev tişt gavê emelî tên kirin yanî. Baş e, danpêdan ji bi kêmanî sed dewletî bi îtîlafê heye. Belê îtîlaf opozîsyon li ser îtîlafê bimîne baş e yan jî ev desteya ku nuh ji encamên civînên Qahîra bê avakirin. Li ser vê bimîn baş e yan jî desteyeke nû ava bikin? Li gor îtîlafê yan li gor nerîna me ev tiştê wek te got îtîrafa gi îtîlafê hatî kirin ji nêzîk 120 dewletan gelek zehmet e carek din ev îtîraf û dewlet kom bibin û carek din bêjin ev laşên ha nûnertiya opozisyona Sûrî dike û a miletê Sûrî dike. Ji ber wê heger çi çêbibe, çi civat be yan çi li hev hatin be di nav grûpên siyasî de, li gor nerîna min jî û li gor wed îtîlafê jî eno îtîraf bimîne bi îtîlafê wek laşekî ji ber ne ji ber endamê wê ya ji ber hala wê tenzîmî na ji ber ev navê han bûye qewetek di civaka navdewletî de. Baş e mamoste me li vê de navberekî bistîn careke din li te vedigerin. Berê temaşevanên hêja navbereke kurt careke din li we vedigerin. Belê temaşevanên hêja dubare silav vedigerin aliyê mêvanê xwe Mihemed Mela Reşîd endamê Hevpeymaniya Opozisyona Sûriyê. Mamoste em ê bên li ser rijdbûna îtîlafê li ser nemana Esed li ser desthilatê her wiha jî em karin bêjin Heyet Tensîq. Helwestayê derbarî Esed nermtir e. Rûsya civînên ku niha li Qahîre jî bi dawî bûn heman tişt e. Çare bi nerîna te çi ye? Bi rastî ne wek yanî tu binere ji şeklek exlaqî bi yanî yan bi siyasî bi mana yanî Beşar el Esed wek şexs ser hukum tiştekî gelek bikî nema tê qebûlkirin yanî ne ji ber meselek siyasî ne ji ber meselek îdarî bi ne ji ber riyasetekî yanî ber bû wek remzekî ji yanî eno ev kuştin çêdibe û hemû çê tiştê çêdibin daymen enwanek wê heye ew enwan şexsê wî ye ji ber wê terkîzek mezin heye yanî ser ji qîbel hêzên şoreşgerî Sûrî de bin ê çekdarî bin yan ji qîbel îtîlafê bi eno şexsê Esed gelek dewlet jî hene nemîne di muadelê de di musteqbel de. Ev sebeb e. Heyet tensîq wana yanî eşkere mero bêje kesê li hundirê Sûrî niha jiyana xwe berdewam dike gelek zehmet e jê re bêje bike şertek reîsî gibêje wela ez Esed qebûl nakim. Ew di nav agir de yanî gelek zehmet e. Em li derve em karin jêr alîkariyê pêr bikin bêjin em wela em qebûl nakin em pişkî nêzîkî hevdû bin. Lê zehmet e bê bêje heger bi dilê wî bijî nikare bêje. Di ber vê de tiştek heye yanî wextê em bêjin heyet hukum întîqalî çêbibe, hikûmet întîqaliyê çêbibe di Sûriyê de, ew hikûmet hemû yanî hêz di dest wên de bin. Hêzên heta selahiyatê destê serokê dewletê de hene yan destê hêzên emnî de hene, hêzên eskerî de hene, ew hemû di dest wên de bin. Yanî niha tiştê ki ser kar dibe ki ev hikûmeta întîqalî çêbibe di hundirê Sûrî ji bo hikûmkirina li Sûrî. Ew Bi ser wê diwom bi ser ku hêzê gihene li gor Cinêfê û li gor biryarên civaka navdewletî ew ew çi hêza gihe bi hundirê Sûrî de wek qerar wek biryar hemû destê wê hikûmetê de bin. Em bigihên wê qonaxê li gor tefsîra me yê îtîlafê jê re wextê ge em dibêjin çê nabe biryar yanî çi biryarek heye çi qerarek heye çi hêza heye destê vê hikûmetê de ye Tefsîra me jê re Esed namîne di muadelê de. Heyet tensîq belkî ye ew jî eşkere nake lê cihetin di hene dibêna wê bimîne bes bê selahiyat be heta fetrekî wê selahiyat têkevin destê yek din de yanî ev xîlaf heye. Bes wek mişter got kesê li Sûrî jiyana xwe derbas dike û vedigere Şamê û Şamê tê Misrê û dire Tirkiye û dire dewletan nikare eşkere bêje bê wela divê tirab yanî Esed yekcar vê qebûl nake ji wan. Mamoste bi milyonan welatiyên Sûrî koçber bûne, bi hezaran hatine, bi sedê hezaran hatine kuştin, derbederî pir bûye. Tu nabîne ku serdemê rêkeftinan yan jî kongiran çûye û dem dema wê yekê ye ku derbeyeke leşkerî li rejîma Esed bikeve? Tu zanî yanî tişt bi hevdû girêdayîn yanî. Yanî em Sûrî destpêkê di wextê gavek bihata avêtin, Îhtîmal hebû em bêjin derbek leşkerî lê keve yan zorek lê were bê kirin. Niha mesela me yê Sûrî ji nav destê nav lepê Sûriya derketî û bûyî bazarek navdewletî. Yanî berê destpêka şoreşê Tirkiye û Misir biraderê hev bûn. Niha ne li hev in. Piçekî Siûdiyê û Qetar û Tirkiye filan nêzîkî hev bûn. Dûrî hev ketin niha dîsa nêzîkî hev bûne piçekî nêzîkî hev dibin ew dewletê Xelîc. Ji ber vê Ev derba eskerî niha gelek zehmettir e ji berê. Ey meselen niha hat li rejîmê xist wê kî şûna rejîmê bigire? Yanî taban ev ne gev hiceteke lê lê niha li bajarê Reqayê, li Dêrizorê, li mintiqa cenûbî Hesekê, dikare bêje li Rîfê Helebê aliyê şerqî, li Rîfê Humsê, li Rîfê Şamê ê şerqî yanî li Sehraa Sûrî hemû DAIŞ tê de ye. Yanî heta niha ev muşkîlek mezin e ji civaka navdewletî re. Yanî me hat te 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 li vê mentiqê te Esed te lê xist. Wê kî derbas be? Hêza herî xurt DAIŞ e. Mebest jê gerek beriya anha derba leşkerî lê keta. Baş e. Em ê werin li ser rola kutleya kurdî di nava îtîlafê de. Tê gotin ku ew rol qels e. Tu çawa dibînî vê yekê? Bi rastî yanî wextê tu bêje ew qelsbûna hanê ev nêzîkî heyvekî zêdetir piçekî hereketa grûpê baş bûbû mişkîla me yanî kutla me li wir beriya zêdî heyvekî mişkîlek me yî sereke hebû çi bû hala hizbî li cem van kesan piçekî hebû yanî niha ev întîxabatê çûn û civata berî wêna pir nêzîkbûn hebû kurd bûn amilek reîsî yanî bi rastî jî di di kutla kurdî wê serok anî wê cî yanî sekertêrê giştî Emîn Am anî ji îtîlafê û wê naibê serok anîn. Hemû bû reqemek di van lihevhatinê ku çêbûn di hundirê îtîlafê de ji bo întîxabatê nû. Gelek cara bi tişt ne bi kutla kurdî bi girêdayîn bi rastî kutla kurdî nûnertiya encûmena kurdî dike li hundir. Biryar li hundirê nav encûmena kurdî de dereng tê stendin. Gelek caran nayê stendin. Yanî tiştekî mero dixwaze yanî kutla kurdî ji wan bixwaze divê em meselen wek nimûne ji te bêjim wek wezîr wezîrek tê xwestin ji me navekî dişînin. Şûna navekî sê nava ji me re bidin. Cîgirê serok tê xwestin. Heta niha cîgirê serokê kurd nehatiye tehdîdkirin. Heta niha wezîrê kurd muşkîle li ser hene. Heta niha muderaê kurd di hundirê wîzareyê de hene. Ji ber vê yekê mesele ne bi kutla kurdî ve a di hundirê îtîlafê de gelek cara girêdayî bêhtir pirtir bi hundirê encûmena kurdî ve girêdayî ye. Ge aliyatê xwe yî qerarê û kar û tişta zû pêk nayne, zû na yanî ev gavên han tu çiqas zû pêk bîne ewqas tê arm yanî tê netayca zû wergire. Baş dest mebest desthilata we kêm e di nava îtîlafê de yanî timî desthilata we ji hundir e ji encûmenê ye. Selahiyatê we. Ne temam sê hiştim. Tu dizanî ne hemû selahiyat yanî ana selahiyatê mezin qeraratin hebin siyasî bin li encûmenê em vedigerin wek teyîna wezîrekî be wek teyîna naibê reîsekî be wek wê be lê tiştên din gi biryar tên stendin ne girêdayî bi tiştên stratîcî be bi tiştên mezin be kutla kurdî ew qerarê distîne. Ji bilî tiştê siyasî em ê wan ser hawarçûnê tiştê îxasî we heta niha çi kiriye ji deverê kurdî re? Tiştê îxasî yanî bi li wek ê min ez nûnertiya Encûmena Parêzgeha Hesekê dikim. Ev li nêzîk sal û çend heyva çêbûye ji aliyê îtîlafê ve ti alîkarî bi me re wek nedihat kirin. Berî wêna carek dihat kirin, nêzîk sê cara hatî kirin, me me tiştin pê dikirin. Piştî wêna diriya hikûmetê re carek du car diriya Encûmena Kurdî re çek alîkarî hat kirin. Bi şeklekî giştî yanî bi şeklek am dikare bêje gelek zeîf e ev alîkarî. Ne li hember wan alîkarî û perê gitên ji îtîlafê re. Tevlî ser wê de ew jî pir kêm in. Yanî wextê em bêjin li gor opozisyonê û hikûmetek wê de alîkariyê Sûrî dibike 100 milyon dolar jêr bê ew ne pere ne. Lê ji wî 100 milyon dolarî tiştê ku digihê herêmên kurdî gelek kêm in yanî bi rastî. Yanî em dikarin bêjin Efrîn û Kobanê, Efrîn bi taybetî, Paşê Kobanê bê dawiyê Îtîlafê alîkariyayê kir bi hinek pere û alîkarî. Efrîn tu alîkarî bi Efrîn nehat kirin. Sedem çi ye? Win naxwazin yan jî ew nadin? Na yanî ê nexwaze bine ê nexwaze kes nadê. Divê em bixwazin. Em ê dîsa vegerin wextê ke em dixwazin em ê ji kê bixwazin? Divê encûmen encûmenê wê yî bajar a. Meselen av li cihekî kêm e divê li wir projekî çêkin bê bîr ji me re lazim e. Ev bîrê hanê. Motor jêr divê, dînamo divê, mazot divê, filan tişt divê, divê ew ji me re wî meşrûê hanê rakin, em herin hazir in bibêjine hikûmetê yan bibêjine îtîlafê ev heye, wê piştgirî ji Baş, endamê Kurd jî mebest bê. jê proje tune ne ku bên pêşkêşkirin ji îtîlafê. Ew yek jê ye. Baş e. 200,000 zêdetirî 200,000 penaberên Kobanê li Tirkiyê li Bakurê Kurdistanê dimînin we wekû îtîlafê 100,000 dolar ji war 200,000 dolar terxandiye. Gelo ev rêje besî wan e? Tu dizane ew bi rastî wek rewşa. Tu hesab bike her yek yek dolar. Yek dolar ez dizanim. Bi rastî ne besî wayî û di sê sebeb di vê de hebûn yanî. Yekem tişt ew bû yanî Kobanê wek karesetek karîse bû yanî ne penaberên Sûriyê rojê 100 derdiket, 50 derdiket, 500 derdiket bes ti cara hezar kes bi hev re xwe li sînora nexistiye. Ne 50,000 ez deh roja li Sirûcê mam. Tiştekî yanî dewleta nema karî bû. Yanî Umam Mutehîdê li wir bû, ê Qeteriya li wir bû, ê Siûdiya li ê din nema zanîbûn bê çi bikin. Ev yek. A diduwan, meseleyê îtîlafê pirtir girêdayîne bi alîkariyê yanî ji dewletan bixwazin yan ji civaka navdewletî bixwazin. Ne wek perê gilcem wê pir hene. Pere tune bûn yanî ew 200 hezarê gidan jî bi rastî li gor perê gilcem îtîlafê hebûn gelek pir bûn. Ji tevlî kêmbûna wan a. Meseleyê din niha pê re dibin. Meseleyê der tedrîsê û vekirina medresa û alîkariyê ki tên kirin bi van muxeyemata re piçekî piştî ki piştgirî piçek hatî kirin ji Wehdet Tensîq De'm re yanî li ser Baş, plana we. Mamoste Mewar Serwarê Leşkerî, behsa meşqkirina opozisyona çekdar li Tirkiyê, li Qetarê, li Siûdiyê tê kirin. Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê li vê de behsa wan nayê kirin ew jî beşek in ji Sûriyê nayê kirin ku bêne meşqkirin, tedrîbkirin. Ev yek sedem çi ye? Bi rastî tu dizanî yanî. Di nava îtîlafê de nayê kirin, behs nayê kirin. Meselê tedrîbê yanî tedrîba eskerî çê bibe ji muaredê re, tehîla wana, pêşxistina wana ew yanî bûye tiştekî girêdayî hem bi çend dewleta ve. Yanî bi Amerîka ve girêdayî ye, ew ê piştgiriya meselê îqtîsadî bike, dewletê Xelîc wê perena bidin, dewletê hinek wê tedrîbê bikin, erd a Tirkiyeyê meselen êdinin. Meselê yanî li gor ez dizanim di wextekî de wê pêşmergeyên Rojava jî wê perçek ji vê hêzê bin. Di vir de Behsa wan dibin nava telefî de. Yanî di behsa wan ez ne di hundirê yanî bi rastî di nav wê laşî de em ew ê li ser meselê tedrîbê wan dibin. Lê li vir çi rêxistina ge heye, munezem e, bi rêkûpêk e, xwedî qiyade ye, di pêşerojê pêşeroja Sûriyê de wê cihê wê hebe. Çi kesê ge bê qiyade be, ev ketaibên biçûçik ya bê qiyade yan bê hewiye bin, tiştê ku wana nexuyayî be yan pir hişk bin, ev ê muteterif, ev ê irhabî, cihê wana tune. Ca wek pêşmergên Rojava bin, wele wek çi kesên me yî serbixwe hebin, Kurd bin, demekî di nav Cêşil Hur de bûn, şer dikirin. Yanî ew nehatiye tesnîfkirin li ser esasê Kurd û Ereb. Meselê pêşmergê Rojava meselek piçekî yanî wek pirsgirêka Kurdî ew jî yanî piçek girêdayî bi Rojhilata Navîn giştî. Pirsa min dawî ji bo ragihandina Kurdî di nava Îtîlafê de we çi kiriye yan jî hûn ê çi bikin, projeyê we hene yan jî tune ne? Heta niha televizyoneke fermî bi Kurdê Sûriyê nehatiye dayîn. Bi rastî heta niha televizyona Îtîlafê tune ye. Ne tenê televizyon, radyo jî. Yanî ana tiştê heye navê Îtîlafê her li ser website yanî mewqeê elektronî ê Îtîlafê bi Kurdî çêbûye. Bes gelek dezgeh hene de'ma xwe ya malî ji Îtîlafê dibin. Dezgehên ereban e bi ser Îtîlafê ve ne. Çima yê Kurdî jî tune ne? Te zane ji ne ji yanî mumkin e wek piştgirî ji diriya Îtîlafê re bê kirin. Wek pere ji aliyê Îtîlafê wê kêm be. Belkî piştgirî bê kirin. Ê Kurda daîmen herdem em li xwe vegerin. Ge em li xwe vegerin. Em zanin bê em çi dixwazin, kengî em dixwazin, çawa dixwazin, ji kê dixwazin, çawa bişopînin, mutabea bikin, wê çaxê em ê karibin bi rastî li hewarçû bijî yanî îxasê bijî yan ragihandin bi yan leşgerî bi yan siyasî bi, diplomasî bi çi bi em ê karibin wergirin bistînin ji îtîlafê bi û ji dewleta jî û ji her kesî. Ev hemû tiştê te behs kirin di rojeva we de ne yanî? Wellahî em baş ser kar dikin yanî em bi hêvî ne bi ser kevin. Gelekî spas mamoste Mihemed Mela Reşîd endamê Hevpeymaniya Opozisyona Sûriyê Îtîlafê ku îro tu beşdar bû mar. Spas ji we re ser çavê min. Belê temaşevanên hêja em gihiştine dawiya hevpeyvîna xwe ya vê hefteyê her şad û bextewar.